Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin û Rebbê alemê ye. Salat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî salatu vesselam. Û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rêya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku pey rêç û şopa wan dimeşin heta roja dawiyê, heta roja qiyametê. Gelê temaşevanan, gelê xwişk û birayên hêja, Selamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu. Dîsa ji Qurana pîroz, kîtaba Rebbê alemê, qanûn û nîzam anayasa, dustûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî, em gihane sûretê Meryem. Ev sûretê Meryem, ev jî sûretekî ji wan sûretê ku li bajarê Mekkeyê, Mekka Mukerreme, nazil bûye. Destpêka wê. Bismillahirrahmanirrahim. Kaf, ha, ya, eyn, sad. Ji va herfan re dibêjin herfê muqettea, yanî herfê yeko yeko, qeto qeto, wa bi serê xwe ne. Mana vana çi ya? Allahu a'lemu bî muradî bî. Yan em ê bêj ew jî hinek navê Allah Teala ji wan esmayê Allah Teala ne. Yan navekî Quranê ye, yan navê vî sûretî ye, Allahu a'lem. Zîkru rehmetî rabbîke ebdehu Zekerîya. Ev behsa rehma Rebbê te li ebdê xwe yî Zekeriya. Yanî ev sûret destpêka wê behsa çi dike? Behsa wê rehm û nimet û qenciya ku Rebbê te Allah Teala li ebdê xwe yî Zekeriya kiriye. Zekeriya aleyhî selam ew jî pêxemberê Allah Teala ye. Kaîdî Rebbê te ya Muhammed çi nimet li ebdê xwe yî Zekeriya kiriya, çi nimet û qencî lê kiriya yê wê ji me re bêjê. Ev Zekeriya emrê wî ser notî re bû zarokê wî çênebûbûn. Allah Teala zarok nedabûnê de. Ji xwe re dua dike. Behsa wê duayê dike û wê rehma ku Allah Teala lê kiriya. Îz nada Rabbehu Dema ku Zekeriya gazî Rabbê xwe kir. Xefiyen bi dizî, ne wilo bi eşkereyî dua kir, duayeke bi dizî di nav limêjê de. Ew dua ev bû, Qale Rabbî, got ey Rabbê min, Înnî wehenel azmu minnî. Muheqeq hestiyê min zeîf bûne. Hestiyê min kêmqewet bûne, zeîf bûne. Weşte'ele ra'su şeyba. Û serê min jî, pora serê min ji wan muwê spî şewq didê. Yanî mûyê spî weka agir bê çilo şewq jê diçê, pora spî jî di serê min de şewq daye. Yanî ez kal û pîr bûma, pora min jî spî bûye. Û welem ekun biduaike rabbî şeqîyen. Û ey Rabbê min, Bi duayê ku ez ji te dikim xwestekê ku ez ji te ji dixwazim ti carî ez pê şeqî nebûma. Yanî destevala pûç û beredayî duayê min nequlibîne. Her tim duayê min ya Rebî te qebûl kirine. Min çi ji te xwestiya te daye min. Welem ekun biduaike Rabbî şeqiyen. Û ey Rebbê min Bi sebeb duayê ku ez ji te dikim ez ne teebî me. Yanî ez destevala nexisirî me. Pûç nehatine her tim te duayê min te qebûl kirine. Û we înnî xîftul mewalîye. Û muheqeq ez ji eqrebayê xwe, ji xweyê xwe jî ditirsim mîn weraî. Pişt min re şûn xwe ve yanî got ev eqrebayê min xweyê min li dîn, li dînê te, li îslamê xweyî dernekevin. Û we kanet imraetî we kanet imraetî aqîra û pîreka min jî yeke ku di nav sala de çûya û zarok neanîna. Yanî zarok çênebûna. Yanî emrê Zekeriya pêxember ser notîre bû, pîreka wî jî hakeza yeke pîr bû. Her du jî kal û pîr bûbûn û Allah Teala zarok nedabû wan. Feheblî min ledunke welîyen. Ji cem xwe weliyekî ji min re hibe bike. Weliyekî, dostekî. Ji min re hediye bike. Ji min re hibe bike. Yerîsûnî ji bo ku ev zarok, mezin eşkere ne ku ya Rebî zarokkî bide min ji xwe Allah Teala zanê ku çi dixwazê. Weliyekî yanî ku li dînê te bibê xweyî piştî min re weliyekî ji min re hediye bike. Yerîsûnî Bibe warisê min we yerîso min alî Yaqûb û bibe waris ji malbata Yaqûb re. Vêga pêxember warisê got ji xwe re dihêlin ti carî mîras di pey xwe re nehiştine. Yanî mîrasa wan zêr û zî pere nehiştine. Mîrasa pêxembera ilm e. Ew ilmê wehyê ku Allah Teala ji wan re şiyandiye. Ji bo ku ev welî bibe warisê min, warisê malbata Yaqûb. Wec'alhu Rabbî razîyen û ey Rabbê min, wî welî yanî wî zaroka ku tê bidê min jê razî bibe, ji exlaqê wî razî bibe. Exlaqê wî, rabûn û rûniştina wî, ef'alê wî jê razî bibe. Zekeriya Ev dua kir bi dizî di nav limêjê de ev duaya ha, ev xwesteka ha ji Allah Teala kir. De îdî Allah Teala cewaba wî da got ya Zekeriya, ey Zekeriya, Înna nubeşşiruke bi gulamin, em mizgîniyê didine te muheqeq bi gulamekî, bi lawikekî, bi kurikî, îsmuhu Yehya, navê wî gulamî, navê wî zarokî, navê wî Yehya ye. Navê wî Yehya. Bila dersa me xilas bibe nû em ê mêvana bigirin, niha mêvana nêlin. Navê wî Yehya ye. Mezel vê de Allah Teala sê mizgînî bi hev re danê da. Yanî vaya me kurekî bidine te. Erê, me cewaba te da. Me duaya te qebûl kir. Û em ê kurekî bidine te û vayê navê wî jî ne tê deynê. Normal dêwbav nava li zarokê xwe dideynin. Navê wî jî Yehya em dideynin. Û lem nec'al lehu min qeblu semiyyen beriya hingî me ev nav li ti kesî dî nekiriya. Yanî beriya Zekeriya pêxember ku Allah Teala kurekî bidiyê da navê wî bibe Allah Teala deynê Yehya beriya hingî Allah Teala ev nav li ti kesî din nedaniye kesî ev zaro navê xwe li zarwê xwe Yehya nedaniye. Ê mizgînî jê re hat, dilê wî xweş bû lê dixwaze ku bêhtir îdî yanî qelbê wî mutmeîn bibe haşa ne ku şek û şiba wî heye. Qala, Zekeriya got, Rabbî, ey Rabbê min, enna yekûnu lî gulamun, ma wê çawa gulam ji min re çêbibe lawikek, we kanet îmraetî aqîren û pîreka min jî bi nav sala de çiwa û zarok nanîna. Û weqed belagtu minel kîberî îtîyen û ez jî di kalîtiyê de ez derbas bûme yanî ez pîr bûme yanî min emrê xwe derbas kir gihame dawiya mezinatiyê yanî min emir derbas kiriye. Qala Allah Teala got kezalîke yanî melaiket cewaba wî didin yanî. Melaîketa cewab da. Got kezalîke ew ê wilo bê. Yanî ev tişt wê wilo bê, wê çê bê yanî. Qala Rabbuke Rabbê te gotiya huwa aleyye heyyinun. Ev çêkirina kurekî ez bidime we digel ku tu pîreka xwe kal û pîr jî bûna ev wê wilo bê. Ev li ser min tiştekî hesanî ye. Weqed xelaqtuke min qeblu Ê berê jî min tu çêkiribûyî we lem teku şeyen tu ne ti tişt bûyî. Ma berê tu tiştek bûyî, ma berê te hebûyî. Na vê çawa min tu çêkirî ez karim ji wê kal û pîrîtiyê jî zarok ez bidime we. Ji bo ku êdî dilê wî xweş bibe nîşanek elametek xwest. Yanî ji xwe mo bawer dike lê ku êdî ew nîşan û elamet jî li ber çav bê bêhtir êdî keyfa însanî tê. Qala êdî Zekeriya got, Rabbî, ey Rabbê min yan ya Rabbî, ic'al lî ayeten. Ayetekê, nîşanekê ji min re çêbike ku ez zanibim vaya pîreka min e bi hemle ye. Em zanibin nîşanekê bide me. Qala, Allah Teala got, Ayetoke, nîşana te, Ella tukellime nasa. Tê bi însana re neştexilê. Selase leyalin sewiyyen. Sê roja tê nikaribe bi însana re. Sê rojê sewî, timamî, tê bi însana re neştexilê. Sê şeva, selase leyalin, sê şeva. Selase leyalin, sê şeva tê neştexilê. Êdî nikarîbû xeber bidê. Yanî weke zimanê wî giran bûbû. Xeber nedida. Ava ku sê şevan nikarîbû xeber bidê, êdî dilê wî tam wilo rehet bû ku naxwe elimî. Ku vaye pîreka wî bi hemle ye. Wê Allah Teala zarokekî bidê we. Fexerece ala qewmihi Zekeriya derkete nav qewmê xwe. Ev Zekeriya pêxember jî piştî Mûsa pêxember re hatiye, ji pêxemberê Benû Îsraîliya ye. Derkete nav qewmê xwe mînel mîhrabî ji mîhrabê derket, mîhrab ew dera bilind ku îmam tê de limêj dike. Fe ewha îleyhim îşaretî wan kir bi îşareta ji wan re got, En sebbîhû bukreten û eşîyen. Got tesbîhê Allah Teala bikin, yanî îbadetê Allah Teala bikin sibuhê êvara. Sibuhê êvara, sibeh jî û êvar jî îbadetê xwe li mêja xwe û taetê xwe, tesbîhê xwe bikin. Zimanî wî nikarîbû xeber bide lê bi îşaretê ji wan re got. Deydî Allah Teala kurek dayê de navê wî jî Allah Teala Yehya danî. Ev nav ne bavê wî û diya wî lê danî. Allah Teala çi jê re got ji Yehya re? Got ya Yehya, ey Yehya, xuzil kîtaba bi quwwe. Kîtabê bigire, yanî ev kîtaba Allah Teala ku ji Mûsa re şiyandibû, nega ji Mûsa pêxember jî bi Tewratê emel dikir heta ku dema Îsa pêxember jî hat, jê re Încîl Allah Teala şiyand, ji navbera Mûsa pêxember û heta Îsa pêxember aleyhîsselam çiqa pêxemberê ku hatibûn hemû jî bi Tewratê emel dikir. Kengî piştî Tewratê re kîtabeke nû Allah Teala Încîl ji Îsa re şiyand îdî hukmê Tewratê betal bû, divê ku îdî însan li pey ehkamê Încîlê here. Yê ku ehkamê Încîlê qebûl nekiribane ew îdî dibû kafir. Încîl jî. Divê ku însan pê emel bikin heta kengî? Heta zemanê ku êdî ji pêxemberê dawiyê re Muhammed aleyhîsselatu wesselam re kîtaba dawiyê, Qur'ana pîroz hat, êdî hukmê Încîlê jî betal bû, divê ku êdî biya Qur'anê bikin. Qur'an heta qiyametê, piştî Qur'ana pîroz kîtab ji bo ku nema tên, hukmê wê baqî ye heta qiyametê. Ti kîtabek ji asîmana Nayê ji pêxemberekî re, tu pêxember nema tên ku kîtab ji wan re werê ku hukmê vê kîtabê betal bê. Hukmê vê kîtabê betal nabê. Lê belê îro van partiyê siyasî vanê taxûtî ê layîq, demokrat, komunîst, sosyalîst ev Quran hukmê wê îptal kirine, qebûl nakin, red dikin, henek û tinazê xwe pê dikin. Divê ev Quran. Kîtaba Allah Teala, şerîata Allah Teala divê bi kêrî vê esra me nayê, divê em ê ji xwe re qanûn û nîzama bi layîqliqê bi demokrasiyê em ê qanûn û nîzama derxin. Ewana dibine taxût, heddê xwe di kufrê de derbas kirine, di kufrê de derbas kirine, Allah Teala vayê wilo bi cehennemê tehdîd dike. Û ji me re jî me hişyar dike dibê xwe ji wa taxûta dûr bikin, îctînab bikin, îtaat û teslîmiyetê ji wa taxûta re nekin, îbadet û teslîmiyetê ji Allah tenê re bikin. Weleqed be'esna fî kullî ummetin resûlen en i'budullahe weştenîbut taxût. Muheqeq me ji her ummetekê re me resûlek şiyandiye ku îbadet ji Allah tenê re bikin, ev ê ji wa re bêje weştenîbut taxût û xwe ji taxûta xwe dûr bikin. Îctînab bikin yanî îbadet ji wan re nekin. Wellezîne îctenebû tağûte en ye'budûha. Ew ê ku xwe ji tağûte îctînab dikin yanî en ye'budûha ji îbadetkirina wan xwe dûr dikin yanî taat û teslîmiyetê ji qanûnê wan re nakin. Ve enabû îlellahî û berê xwe didine Allah Teala, divegerine bal Allah Teala yanî ji Allah Teala re îbadet dikin. Haydî me got vê kîtabê yanî Tewratê bi quwet bigire. Yanî bi asê, asê bike yanî pê emel bike. Xwe bi ehkamê wê, bi rêbaza wê, bi qanûnê wê xwe bigire. Wa ateynahu l-hukma sabiyyen. Û me hukm, ehkamê, Tewratê, ilm, hê bi zarokatî me dabûne Zekeriya. Ev Zekeriya hê bi zarokatî jî bi Quran yanî bi kîtaba Allah Teala ve bi Tewratê vê girêdayî bû. Zaroka digot em ji xwe re bilîzin. Yehya digot na. Digot ma xulîqtu lîhaza. Ez ne ji leyîstikê re hatime çêkirin. Allah Teala ne dame ku ez bileyîzim. Dame ku ez bi kîtabê xwe bigirim. Ez xwe bi kîtabê bigirim. Naxwe divê ku em misliman jî xwe bi vê Qurana pîroz em xwe bigirin. Em zetim bikin. Mana em xwe pê bigirin yanî em xwe bi qanûn û nîzama wê, bi rêbaza wê, bi anayasa wê, bi ehkamê wê, bi şerîeta wê em xwe bigirin. Em neçin xwe bi qanûnê va partiyê siyasî em xwe negirin. Em pey va rêbaza, va qanûnê beşerî, ilmanî, laîq, demokrat, komunîst, sosyalîst em xwe bi wan negirin. Ê îro mixabin zehfê însana xwe bi partiyê xwe girtine. Yanî weke ku ji partiya xwe re semîmî ne, bi partiya xwe re teslîm in, xwe ji partiya xwe re bi canê xwe, malê xwe xwe fida dikin, xwe ji îslamê re qet ji xwe heya wa ji îslamê re nîne, ji îslamê nîne. Xwe ji îslamê re xwe fida nakin. Xwe ji Rebbê Allah Teala yanî xwe ji Qur'ana Allah Teala re xwe teslîm nakin. Xwe fida nakin. Îdî me got ya Yehya kîtabê bi quwet bigira û hê bi zarokatî me hukm da bi wê da. Û ev zarok we henanen min ledunna û ji cem me jî yekî ev bi şefqet bû, merhemet bû, bi hejêkirin bû. Ev henan, henan wesfekî ji wesfê Allah Teala ye. Yanî ew ê rehîm ku rehmê dike. Lê henan ew ê wilo Rehmeta wî, şefqeta wî, meyla wî heye. Yanî ji cem me ve me ev Yehya me bi şefqet û merhemet kiribû, rizq û bereket me dabû da. We zekaten û ji cem me ve î pak û paqij û bereket û pîroz a. We kane teqîyen û ev Yehya yekî teqwadar bû. Yanî ji Allah Teala re î teqwadar bû, teqwayî dikir, îtaet dikir. Ti carî ne bi zarokatî ne mezinatî xeta, guneh nekirina. Û we berren bî walîdeyhî û ev Yehya ji dê û bavê xwe re î qenc bû. Qencî li dê û bavê xwe dikir, zehf qencî dikir. Naxwe ji vê derê îşaret dike ku zaro divê ku ji dê û bavê xwe re qenc bin, ji dê û bavê xwe re zehf qenc bin. Welem yekun cebbaren nêkî wilo qurre bû. Asîyen nêkî gunehkar bû. Ev tev wesfê Yehya aleyhîsselam in, î nerm bû û baskê xwe ji dê û bavê xwe re didanî. We selamun aleyhî û selama Allah Teala li ser Yehya bê. Ev Allah Teala bizzat silafê li Yehya dike. We selamun aleyhî selam li ser Yehya bê yewme wulîda roja ku welidî. Hat. We yewme yemûto roja ku wê bimrê, we yewme yub'esu heyya û roja ku wê werê saxkirin, werê şiyandin bi saxîtî, yanî wê ji tirbê ji tirba xwe sax bibê, selam li ser wî bê di va roja de. Roja ku welidî jî, roja ku wê mir jî û roja ku wê sax bibê herê heşrê selama Allah Teala li ser wî bê. Belê. Yanî ji van ayetê pîroz gelek ders û îbret hene. Yanî tişta ku em hal û niha werê ber zêhna me, werê bîra me em bêjin. Yanî dema ku Allah Teala bixwaze tiştek çê bibe li ba Allah Teala zehmetî nîne. Mesela ev kal û pîr Zekeriya pêxember û pîreka xwe digel ku kal û pîr bi ser notî salî nêzîka sedsalî jî bûn Allah Teala ku bixwaze zaroka didê wan. Ha Dibe ku siba du siba çend salekî dî mucîza vê jî derkeve, ev jî mucîzeke Qur'ana pîroz derkeve ku însanê kal û pîrê sedsalî jî tedawiyeke wa tiştekî çêbibe ku zarok Allah Teala zaroka bidê wa çêbibe. Yanî ev Qur'an ku qiseta Zekeriyayê Allah Teala ji me re dibêje yanî ne hemû wilo tişteke derbas bûye zemanê berê na. Divê ku di pêş de ev mucîza Qur'ana pîroz derbas bî. Ji vê Qur'ana pîroz ji vê qisetê dîsa me fêm kir got divê got zarwa em bixwazin ne ji bo menfîeta dinyayê. Mesela Zekeriya pêxember zarwa dixwazê divê ez ji aqrebayê xwe tirsim. Kes nîne got li vî dînî bibê xweyî pey mira vî dînî nemeşênin lê wadê got ya Rabbî tu weliyekî. Mesela dîrek me negot kurekî bide min. Her kur Her kur li mîrasa bavê xwe nabe xweyî. Lê welî mezina kurekî ku bê welî, bibe dost, bibe jê re qenc bê di riya wî de bê, wê wê mîrasê pêxembertiyê, riya pêxember wê meşênê. Û Allah Teala çi xîtab lê kir? Got ey Yehya kîtabê bi quwet bigire. Nexwe dibe ku em jî xwe bi kîtaba Allah Teala bi quwet bigirin. Wê gelek dersê dî hene. Mesela got ji dê bavê xwe re qenc bû. Esyanî nedikir, quretî nedikir, ji Allah Teala re teslîm bû. Ez ji te re bêjim. Mesela di wê lalîtiya xwe yanî got dema got Zekeriya sê şeva nikarîbû xeber bide, dîsa derkete nav qewmê xwe bi îşareta Emir ji wa re kir got sibûhê êvarê îbadetê Allah Teala bikin. Naxwe em ji ziman jî bikevin welew zimanê me nikaribe xeber jî bidê bi îşareta ma bê divê ku em teblîxa Îslamê bikin em Îslamê ji xelkê re bêjin. Em berê însana bidine qenciyê. Yanî canem ho ji xelkê re dibê filan tiştî bike yan filan tiştî neke radibin ya dibê ma te çi ji xelkê ye. Te çi ji wa ye? Li mêj dikin li mêj nakin xwe dinuximênê xwe nanuximênê elaqê dibe xwê nabe xwê ma te çi jê da? Ya çilo me netijê de? Allah Teala dibê hûn ê jev re bêjin, Ve tewasaw bil heqî ve tewasaw bis sebrî. Însan hemû di xisarê de ne, îlla ê ku îman anîbin, emelê salih kiribin û wesiyeta qenciyê, heqiyê, heqî li şîret kiribin. Heqî çi ye? Tiştê ku ji cem Allah Teala hatiye. El heqqu min Rabbîkum. Heqî tiştê ku ji cem Allah Teala hatiye. Erê. Emrê maruf neyya munker ji bo çi ye? Mesela Allah Teala wesfê Zekeriya dê, wesfê Yehya dê dibê ney cebbar bû, ney qurre bû, kubarî pê re nebû. Kubarî çi ye? Yanî neqebûlkirina heqiyê. Kubarî ew e. Ney gunehkar bû. Dema ku em jî weke Zekeriya bin, weke Yehya bin înşallah ev xêr û bereket wê Allah Teala bi ser me de jî wê birjênê. Wa axiru da'wana enil hemdulillahi rabbil alemîn Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e, hemd û pesn her ji Allahê re bin û Rabbê alemê ye.